Belê guhdarê me nûçeya me yekemîn yan jî bûyera yekemîn dibêje bizîşkek nerînê yan jî dîtinê neda vedgerîne li nexweşa di 5 deqa de. Ev ne ji cemê li gorî malpera Adis Têkirtêvay vaya belav kiribû wek vê nûçeyê hanê dibêje pizîşkek yê remed yan jê çava dibêje bi taybet bi navê San Dokrot waya jî wek dibêje îmana wî ya hebû ku feqîr jî bigihên mafên xwe yê dermankirinê bigihên astekî bilind ji wilo ji ber wilo ya jî bi taybet ji bo feqîra dibêje ew didan hev ji bo wana ev xizmet bi Dida wana dixwest ji bo wana be bi taybet ne kesê perê wana hebe û ya jî dixwest wek guhdanek zêde jî ji wa re çêbibe ji ber wilo ya ev şêweyê hanê tîkar kir. Neda wek mişter got di 5 deqa de dibêje kari wana nerînê li wa vegerîn ev kesê kor bi dibêje bi çilo wek birînekê besît yan jî biçûk di çav di çê dike û di bin wêna de edesakê datîne ji war wana karin bi dûlo di bibînin. Dibêje û ya karîbû heya ana 100,000 kesê kwîr vegerîne bibîne nerîne yanî têkev çavê wî ya di dîsa karibi ji niv re bibîne û heya ana hewl dide ku gelek ciya jî çêbike ev pizîşkên Asyewî dibêje gelek cî wek medresa wek refa yan jî wek dibêje heya giyay hezîre ê heywanata jî paqij kin û bigihê bikin wek îyadên ji bona kî kesê feqîr li wan dera hebe ji bo karibin ji wana re emeliyat çêkin. Ne da wek mişter got heya bi kampena jî çêkir kampe yanî muxeyemat jî çêkirin gelek kompanî jî kampanî hemlat jî çêkirin wî û gelek hevalên wî na wek bêjin mumerid jî tev li wana bûn ji bona karibin li gelek ciya vê hemla xwe bi cî bîne û karibi çi kesê feqîr li dora derdora wî ya hebin wana jî derman bikin. Bi rastî leza viya ji nizanim bê çawa gelekî ecêb bû no kat kesî bû jî. Belê saeta wî xweş be. Ev nûçeya di dua guhdarê me dibêje giravek hindî ye va çi kesê go nêzîkî wê ya dibe wana dikuje. Dema ku mero dibihîzî vê xebera han yan jî vê nûçeya mero dibe çawa girav wana dikuje ew xwe ne wilo ye çi kesê di hundirê wê ya di neşteciyê wê na çi kes nêzîkî û dora wê ya dibe wana dikuje nahê li kesek nêzîkî wa bim ne kesek tiştekî li ser wana nas bike. Neda rojnameyek Brîtanî belav kiribû raporek ser vê yekê ew jî ne zêde bû di ber dibêje nikarin kesek nêzîkî wê bibe ne bi teyara balafira û ne bi heta nêzîkî wê ya bi nav diriya avê re jî ji ber çi kesê heya ana nêzîk bûye hatî kuştin çi teyara gog balafir ser serê wana çûye ew jî dibêje bi tîrê ji agir avêtin wana yan jî bi kevira. Ev girava hanê bi navê North Sentinel ev li muhîtê li Hindî wek mişter got li Bengalê ye dibêje ew jî alîk ji Hindê ye neda dibêje heya ana çi kesê ku nêzîkî wê ya bûye wek dibêje jiyana wî ya rastî metirsiyê hatî û Wiya nikarîbû bigihê zêdî hedikî li wê dekê wek dibêjin. Heya ana çi wêneyê hatine çi meqtayê vîdeo jî hatine dibêje ne zêde wek bêredî in pîs in ji ber ji mesafetin gelekî dûr hatine girtin. Heya ana neşteciyên vê girava hanê nikarîbûn wek dibêj peywendiyê yan ji têkiliyê di navbera wana û kesê derdora wana diçê bibe ila bi kuştinê yan jî bi tiştê wilo nebaş ji ber ku nexwestin kesik nêzîkî wana bine kesik zimanê wan nas bike ne kesik adatê wan û teqalîdê wana jî nas bikine de dibêje hikûmeta a hindî gelek carî hewl da ku nêzîkî wa bibe tev li wana bibe wana nehiştî ev tiştaya ji ber wilo dev ji wa berdan ji bo ser kêfa xwe bijîn. Neda nûçeyeke di jî bi me re heye dibêje malbatek mala xwe firoş ji bona ke lawkê xwe biçûk fêrî riqsê bike. Nedane ew reqsa vana reqsa balê bi taybet ji ber dibêje malbateke Brîtanî xwest go mala xwe bifiroşe piştî go dî lawkê wê ya dibêje çêbûyî ji bona kê go bi fêrî reqsê bibe ji bo go bibe raqisek wê ya mala xwe firot ji bona kê karibin dirûsa jêr dabîn bikin yan jî bieminînin. Adêl û Jonathan Handford evana bav û diya lawikê biçûk in ê heft salî dibêje li gorî BBC dibêje a Brîtanî dibêje mala xwe firotin ji bona kê pera ji lawikê xwe bi dabîn bikin ew lawikê wana 11 salî ye kêfa wî ya ji riqsa balêr dihat wana jî mala xwe firot bi 39 hezar dolar. Neda ne mala xwe firotim 39 hezarê ewaya reqsa wî balê di salê de dikelifî 39 hezar dolarî ji ber li wan jî mala xwe firot neda dibêje ev medresan jî ev dibistana hanê bi taybet li Birmingham evaya ya yekemîn di Brîtanya de ya reqsê ye divê nakê dixwest golawkê xwe bigihînin vê astê ji bona kê ew jî piçkî bi serketî be. Neda herdu bavî wî ya û ca wî ya dibêjin me nê gelek qurbaniyan jî gelek tedhiye bikira ji bona lawkê xwe ji bona xewna wî ya bicî bê bi ji xwe wê Domînîk jî lawkê wana wê bêjin malbata min gelekî baş in kêfa min gelekî ji war tê diya min û bavê min gelekî piştgirtiya min kirin û hiştin ku ez fêrî vê riqsê bibim ji ber û li wan jî mala xwe firot. Dibêje ev fêrkirina wî ya heft sala wê bidomîne ji ber wilo wan jî mala xwe 328 hezar dolar wana destpêkê de gotibû me vê serahan vê nirxehanê bifiroşin lê bi war çênebû û bi 239 hezara wana firot. Neda vî lawkê biçûk ev ê bi navê Domînîk ewaya ji şeş salî bû emrê wî ya wextê ku xwest fêrî riqsê bibe piştî wî ya fîlmê Angelina Ballerina dît ev jî a taybet bi riqsa baleyê kêfa wî ya gelekî jêr hat û ya û mamosteya wî ya jî piştgirtiya wî kir û wî ya xwest gog bigihê astik mezin ji bona kê bibe wek bêreqisekî mezin. Neda eva dawî nûçeya dawî dibêje milyardêrek elmasakê a heyva şîn dibêje ji keça xwe ya heft salî re dikire. Li mezadekê li Cinêv hatibû firotin. Neda ev elmasa ez şîn dibêje jê re dibê wek wê ya tineyê dibêje nadir bi kêm heyî jî dibêje navê wê ya kirin heyva şîn yan jî elqemer el ezreq dûrakê navê wê ya piştî ku ev milyardêrê ev ê ji Hong Kong kirî dibêje navê wê ya kir Qemer Josephine el Ezreq bi navê keçika xwe ya heft Salî jêr ev sir elmasanê kirîne de dibêje berî gog jêr seqil çêkin yan jî bikin gorî ku ew dixwazin wê çaxê wezna wê ya digiya 29.6 dibêje qîrat lê piştî gog çêkirin giya 12 qîratan. Li başûrê Efrîqiya ev elmasa hanê dîtibûn berî ku biseqilînin li mencemê kolînan li başûrê Efrîqiya wek mişter got neda di sala 2014 de dîtin û ev şerîka a ku dît û çêkir navê Elmas El Petra bû şeş meha di seqila wê ya di domandin ji bona kê bigihînin şiklekî xweşik şêweyekî xweşik dûra kê hat firotin. Neda li gor min wêneyê wê ya jî dît belkî ana te jî tê bîra te dibêje rengê wê ya em gelkî pêr heyirî man mê bikin çi navî ji ber wek vî rengî tune ne wana kiriye şîn lê bes gotine rengê wê ya bêtir dişibe rengê muhît. Belê guhdarê me koşeya me nûçeyên ji cîhanê yan jî bûyerên ji cîhanê bi dawî bû em bihêvîne we demek xweş bi me re derbas kiribe.